Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro balê dikişînin li ser du mijaran. Mijara me yekemîn girêdayî karê şêwekariyê ye, taybet xwendekar û mamosteyê xwendekara îro li gel me li stûdyo amade ne. Mijara me yê duyemîn jî girêdayî kar û xebatê şaredariyê ye, taybet di alî teqîmkirin û paqijkirina avê. Ew bi rengekî rêk û pêk çawa tê pêkanîn, ew di mijara xwe yê duyemîn de balê dikişînin ser. Lê mijara xwe yekemîn mêvanê me ji xwe mamoste Roder Îbrahîm e. Tu bi xwe şêwekar e, ji bo te dibêjim rojbaş mamoste. Saxbê mamosta. Hûn çawa rewşa we çi ye? Baş in saxbê. Hemû baş bê saxbê. Gelekî spas dikin. Mêvana me yê duyemîn jî Aya Îbrahîm e. Tu bi xwe şêwekar e, ji bo we jî dibêjin rojbaş. Rojbaş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Baş in. Gelekî spas dikin. Mêvanê me yê sêyemîn jî xwendekarê şêwekariyê ye Mihemed Ehmed e. Ji bo te jî dibêjim rojbaş. Rojbaş. Tu çawa yî Mihemed? Elhamdulillah. Gelekî spas. Mamoste em destpêkê werin cim we. Karê şêwekariyê berî niha jî taybet li ser jiyana te û kar û xebatê te yê şêwekariyê me hevdîtin kiriye. Me baş baş jiyana te yê şêwekariyê jî nas kiriye. Lê taybet niha ez di vê xelekê dixwazim nas bikim ev her du xwendekarê te ne. Destpêkê mesela di karê şêwekariyê de di bajarê Qamişlo Ev kar çiqasî pêş ketiye, çiqasî xwendekar xwe li vî karê hanê digirin, hezkirina malbat û dayikê û bavê wan ji bona karê şêwekariyê çiqasî heye. Qala beşê xwe yê mamostiyê niha ji min bik ji jiyana xwe. Niha şagirtê min memnûn weqt niha dikênekê beriya yanî her fetra her sal şagirt zêde dibin. Siwa in cem mamostaya bin ew siwa in mearid bin. Bi rastî yanî dikinekî hevalê hev in çav hevdû dikin şê yanî şê tilab zêde dibin. Dikinekî karê risim her kes çi zarokeke biçûk bê hiş karê wêneyê dike. Heta ji me tê em jî ke mamosta em şagirta em şecayînin. Siwa en biçûk jî bê û mezin bê yanî ferq nake bi rastî. Yanî bi rastî jimartina şagirta yanî ne bes cem tenê. Çi mamosteyî yanî di fetra nêzîka deh sala de bi rastî pir zêde bûne. Yanî ferq cuda gelkî çêbûye yanî her sal sal zêde dibin. Belê. Niha çend şagirt li cem te hene ji derveyî Aya û Mihemed? Dikarê yê ku haliyen niha ku ez di dima wa nêzîka deha ne. Deh şagirt li gel te hene. Lê ez bawer dikim ji destpêka ku tu karê şêwekariyê dike û yanî taybet cihekî te çêbûye tu bi xwe zaroka fêr dike. Yanî pir zarok li ber destê te pir ciwan jî îhtîmal heye hatin. Erê gelek cem xericî ne. Erê. Şagirt Weke dibêje her ku hinek dixericin mecmueke dî ez didime wan kê piştî heta ku adet kemilî nûka ez mecmua nûka ez wa fêr dikim. Anî her mecmua ku xilas dibe hinekî dî ez didime wa. Belê niha di nav grûpa te de Aya heye û Mihemed jî heye. Yan Aya derçûye? Aya ew nake ew xericiye. Ew ev nêzîka sê sala jî heye cem xericiye. Bes Mihemed ew nekê nû ew jî hatiye cem xwe fêr dike ev nêzîka du meha ye. Belê. Ka werin cim te aya em hinekî ser jiyana te û şêwekariyê nas bikin. Temenê te çi qeyse bû gava ku tu çû cim mamoste û te xwe fêrî şêwekariyê kir? Dema xwedê ez temenê min 12 sal bû. 12 bû. Wê demê ez gelkî malbata min pêşxistim rastî. Ji ber vê yekê ez gelkî hej wê nekir û bavê min geriya ji bo meselen Sazo de dît gomê bişên dewrekê tiştkî wilo. Ev wê wê çaxê me Sazo de dît û em çûn cem û piştra Belê. Piştî ku tu çû cim mamoste, yanî temenê te hîn 12 sal bû, biçûk bû, ne wilo ye. Hezkirina te ji şêwekariyê ji resim re hebû yan wilo malbatê xwest tu xwe fêr bike? Ji pêşî ve xwedê biçûk bû. Ez diçûm dibistanê ya seretayî de. Zaroka ji min digot aya resam. Erê di refa xwe de navdar bû. Ji berê ve min zanîbû ez rismê. Lê piştî ku temenê min bû 12 sal nûka min gelkî wilo guh da resim wilo. Û Staz Roder min fêrî çêkirina lewheyê zeytî û tiştê wilo. Belê. Ji xwe niha di tabloyê te jî li gel me ne, yanî ji bo temaşevana jî xuya ne. Lê ez bawer dikim bi zêdetirî wilo hebûn ne tiştê niha li cem te mabûn ev tenê bûn. Ev ê ê minî hê li cem Sazro de min çêdikir. Aha, ev ê berî sê salan e. Belê ê. Ê destpêkê nivana. Pişt re yanî tu çawa yanî ew tabloyê te kanîn ê got tê xebitiye? Ez di festîvala ya jinê de jî ez tevlî wê jî bûm û xwişka min jî tevlî wê bû. Lê hingî temenê min biçûk bû çênedibû ez bişarkêm. Wê ca xwe min şarkand û ya wê jî pejirandin. Û piştre ez tevlî pêşengehna ya ya senewî û ya dî jî ya Cizîrê jî ez tevlî çendeka çar ev çar çêbûn ez bêjim. Û ez ya ya vê salê ya festîvala jinê de bi tabloya xwe ya jin jin bû ser Efrînê bû. Ew jî yekemîn derket û û û di tabloyên wî dî jî hene ew jî hatine pejirandin ji ber vê yekem bi xwe nayê. Belê. Tiştê li ber destê te ev in û yanî em dikarin bêjin ev asta te ya berî sê sale ye ekîd e niha asta te zêdetir bûye. Baştir bûyî di aliyê xêzkirina van tabloyê hanê de. Em werin cem we jî Mihemed. Yanî zêdetirî ez bawer dikim mamoste di naverê digot ev du heyvê te ne. Tu nû fêr dibe. Ne wilo ye. Tu ji risim hez dike, tu ji şêwekariyê hez dike? Ez hez jê dikim. Belê. Tu hema wilo ji xwe jê hez kir yan ji malbatê bavê te wan? Çikaniya xwe min ji xwe re diresima bes min zêde nediresima. Piştî emrê min bû 12 sal ez min hez resmê kir ji xwe re çûme cem Staz Rodî ji bo resmê. Piştî emrê te bû çi qeys? 12. Ana emrê te 12 yî. Piştî 12 temenê 12 tu çû ji mamoste te xwe fêr kir. Berî du heyva bû tu çûne, du heyvê te tu xwe fêr dike. Ewla tu çû asta te niha baştir bûye? Niha asta te di wênexêziyê de baştir bûye. Çend tiştê te hene lê hîn yani hîn dest pê kir. Erê li malê hene. Belê. Li mal jî hene ji dervî vana. Ev in ê te çêkirinê yan hîn jî hene? Erê xweşik anîne. Erê ê xweşik te anîne. Ê malê ê te dest pê kirine. Ev ana ve asta te yî ne? Em ê pêş bînera bikin ka binerin vê bîner diecibînin neecibînin. Ev yekem tiştê ku Mihemed çêkiriye. Bînerê me dikarin lê temaşe bikin. Ev jî duyem e. Yanî hin ê dest pê kin ev piçekî zarokatiya me jî tînin bîra me ne wile mamoste. Wexta ku me nû xwe fêr dikir. Belê. Ema baş in ha asta tabloyê te xweşik in. Te xweşik çêkirin destê te ji bo wan sax be. Ka em hemû rê bînerê xwe bidin. Wisa baş bawer dikim. Yek yek çixa tedrîciyen xweştir dibe. Çêtir dibe. Çêtir dibe. Erê. Asta wî tê di baştir dibe. Ev jî heye. Ev reş û spî. A tu baş bûye ha asta te. Sax bî. Ne? Tu bûye sîka wan jî çêdike. Destê te ji bo wê sax be. Ev jî heye. Ev bi giştî tiştê ku te çêkirine Mihemed lê heta niha tiştê ku em dibînin hîn reş û spî ne. Hîn ne ji me zêdî. Hîn ji min zû ye ji min re biçikî. Ji te re zû ye. Te tu xwe dibînî tê çi hez bike? Tê ji reş û spî hez bike yan ê rengereng tê hez bike? Ez hez reş û spî direng dikim. Tu bêtir ê reş û spî hez dike. Çima? Ez hez fehmê dikim. Hez fehmê dike. Ama carna reng jî xweşikbûyînê dide tablo ne? Ama ez di wê baweriyê de me wexta got li ci mamoste tu fêr yê reng bibe têderîna xwe biguhere. Belê. Em mamoste em hinekî nîqaşa xwe berdewam bikin lê em ê ji Mihemed bixwazin tiştekî niha ji me re çêk. Em biner bê ka asta te çay bê ve çi qeysî tê dimîne heta got xelas dike. Tê dest pê bike em jî nîqaşa xwe hinkî berdewam bikin. Mamoste tu yanî dema ku wisa tu zarokekî dibîne hezkirina wî ji wênexêziyê şêwekariyê re heye û dixwaze her û her jî fêr bibe wilo bi heyecan rastî dema ku tu dibînî zarokek û hez dike fêr bibe û hem jî di nava du heyva de yanî li gor tiştê ku niha me dîtin ji astekî yanî pir pir normal weke me wexta em zarok me xêz dikir gihiştî astekî baş. Em nabêjin gelkî gelkî ama baş e. Tu bi xwe asta Mihemed çawa dibînî? Tu bi xwe çi qeysî kêfxweş dibî dema ku zaroka wilo dibîne? Bi rastî gelkî kêfxweş dibim. Xisnis zarok weke Mihemed yan jî biçûktir jî bê yan gor emrî wî jî bê. Çi zarokeke ku hey yanî çi zarokeke ku hej karê wêneyê bike. Bi rastî ez gelekî kêfxweş dibim. Yani heta ez xwe jî ez dixwazim wa bişeceyînim. Çi zarokek hebe. Sîwa en got yani şagirtê min bê û ne şagirtê min jî bê bi rastî. Kêfa min gelekî ez ser zaroka şecayînim go go istimrar bikin. Ji temenê Mihemed biçûktir zarok hatine cim te kêmî 12 salî. Ev xwayê min şagirt got ez ji gotêne cem min ez 11 û banî de didim. Yanî emir cem hede de ji 11 a kêmî 11 ez nadim. Sedem çî mamoste yanî ku tu naxwazi kêmî 11 bide? Ne got mesela ez naxwazim. Yanî îtîbar cem min mersemê de dibê xas mamoste ne weke meselen rewda ew tişkî terfîhî yanî ji ber ku dirûsê ku ez didime we yanî dora emir jî heye zû îstîab nakin. Ne weke eynî heb eynî meselen dirûsê ku ez bidime yekî heşt salî yanî yekî heft salî yanî yekî ku bidime 12 salî 11 salî ferq gelkî heye. Belê bêguman. Ka me biçin li dosya xwe temaşe bikin Ehmed Mihemed Cihîn berdewam dike tu wê nesekin di alî xêzkirina tabloya xwe de. Em ê lê temaşe bikin û vegerin hem li tabloyê binarin hem aya jî ez bawer dikim wê di riya xeleka me de tabloyekê ji me re çêbikin wisa ye. Ka em lê temaşe bikin dubare li vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çîrokên zarok amade ye em lê temaşe dikin dubare li vedigerin. Roj baş temaşevanê xoşewîst û hêja, dema we xweş be carek din bi dosya çîrok em ê demek xweş bi hevdu re bibûrînin bi çîrokekî ji çîrokên gelêrî ji ser pêhatiyên miletê me be, her ji ser pêhatiyên miletê cîhanê be, ta ku em ji wan sûdê bigirin û em fêdê ji wan bikin. Çîroka me îro çi ye? Çîroka şivanê derewçîn. Ev çi çîrok e, çi dibêje? Dibêjin li gundekî şivanek hebû, her sibeh wî pezê xwe derdixist mêrgên dora gund, Ji bo pezî wî biçêre têr bixwe êvarî vedigerandin gund. Lê carekê ji ber bêzariya wî şivanî xwest ku henekê xwe bi xelkê gund bike. Ca çawa kir? Bang kir û kir qêrîn û kir hewar, Go gundîno hewarê werin bi min ve go gur ketiye nava pez. Gundî bi lez û bez bi hewara wî hatin bi dara, bi misasa, bi milhêba, Ku wî xilas kin ji gur dîtin ku tiştek tune yê, nas kirin ku ji van wan xapand û henekê xwe bi wan kir vegeriyan got. Çend ro di wê navê re derbas bûn, dîsa wî şivanî kiryara xwe dubare kir û dîsa xwest henekê xwe bi gundiya bike û kir qêrîn û kir hawar û got, Gundîno hawarê werin bi hêviya min ve, werin bi hawara min ve. Gur ketiye nava pez. Gundî bi lez û bez bi hawara wî bihatin, lê car dî nas kirin ku şivan wan xapand û henekê xwe bi wan kir. Ji şivan re gotin tu şivanekî derewçîn î û vegeriyan got. Lê carekê ji caran di dema ku ew şivan şivantiya pezê xwe dikir û hayê wî ji tiştekî tune bû, nas kir ku gurek ji nava zinara gulekî gelkî mezin Êrîşî pez kir û xwest nêçîra wan bike, dîsa kir qêrîn û kir hewar, got gundîn û hewar werin bi min ve, gur ketiye nava pez, werin bi hewara min ve, di wê deqê de, di wê derheqê de, gundiya got ev şivanekî derewîn e û nema çûn bi hewara wî ve û gur ew û pezî wî talan kir, ji ber ku carekê dudwa û siya derew kir, nema gundiya jê yeqîn kir. Îcar ji vê em çi sûdê digirin temaşevanê hêja? Însan û mirovên carek û di do û sê derewan bike, ew çirûk dibe û nema kes jê yeqîn dike û di civakê de dikeve. Bi vî awayî em giyan dawiya vê çîrokê ta çîrokek din hûn bimîn di xweşiyê de. Dem baş bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Mamoste ez wê jî ji te bipirsim. Carnan te dî hin zarok hene bi temenê xwe biçûçik in lê asta wan ya şêwekariyê baş e. Di vî milê hanê de rast e her her şêwekarek belkî pîvan û şert û şirûtê wî jî hebin. Ne wisa ye. Taybet dema ku bib mamoste. Ama heger ku te tiştekî wisa dî îstisnaat gelo li cim te tune ne ku te zarokekî belkî temenê wî biçûçik belê asta wî baş e. Di wî milê hanê de ew nayê peydakirin. Êna wexta ku zêkî bî yazdeha bê yanî heta yanî ku zanî bêjî bes wê ne li wê mistewa ku ino meselen 50 bilmiyê bê. Yan yanî yanî eqel şî eqel şî yanî wê kêmî 50 bê. Ji ber wilo heme ez ji ber ku istewaba dikinek ya zaroka mamoste ne weke ya yekî mesela emrî 15 sal bê Yani yani ferqa heft salî û 15 salî û 12 salî gelkî ê heye. Yani ji ber ku dirûsê gozitim îtîbar xas e. Yani ji we re zehmet e ji yê bi emir biçûk re zû îstîwab nakin. Belê. Ne ne ez wê jî mesela em bêjin te dî wisa tiştekî cîhanî heye. Qaîdak zagonekî cîhanî heye dibêjî çi qeysî însan Temenê wî ne em bêjin gelkî gelkî biçûk jî ema temenê wî biçûk be mejî wî bêtir zanyariya melûmata dikişîne. Rast e. Erê. Bes yanî niha weke rewdat bin mamosta yanî biladê dirosê resim ku ta ku didin mesela nêva yê xas hene yanî mesela bikun kitêbna mersûm in ji bo wa bilewinên renga yanî ku ta ku tişkî terfîhê bê Yê ku emrê we heft salî bê, pênc salî bê, şeş salî bê, li edê we dirûs didin. Mesela weke yê min niha mesela mersema me heye. Yanî ez dirûsa didim, şagirtê min hene. Yanî emr cem hede de ji ber ku yê ku ez didim ji we re ji eqlê we re zehmet e. Yanî îstîab nake. Yanî mesela gora bin sê çar meha werine cem min. Yanî ne weke yekî ku rabê emrî 11 sal bê. Heta wê ku sê çar meha were cem emrî heft sal e. Bikûn ew nakê wê nûka wê mistewayî bê feretne deh. Ne weke yekî ku 11 salî were cem min di xilalê heyvekê de îstîwab bike bikişêne. Belê. Yanî dibe ku carna pîvan tên guhertin. Belê. Hin pîvan hene belkî têne guhertin. Aya em werin cim te. Rast e te dest bi tabloya xwe kirî lê em hinekî biaxivin piştre te temam bike. Di alî şêwekariyê de te dî her şêwekarek nameyek wî heye ne wisa ye. Ne tenê şêwekar, hunermend be, amûrjem be, di hemû karê hunerê de endezyar be, pijîşk be her kesayetek ku nameyek wî heye. Tu wekî şêwekar Rîsala te di xêzkirina tabloyê te de herî bêtir tu çi nameyê dixwazi her tim û tim nîşan bide? Ez dixwazim ser êşa welat niha weke miselin yek çêkir ser Efrînê bû, ser şehîda bû, dayik ser kurê xwe digiriya ê şehîd û çi jî ser va tiştê wilo û Mesela tiştê girêdayî jin jî di tabloyê. Tiştê girêdayî jin jî min çêkirine. Te çi çêkiriye? Jina şervan û û hinek din jî çêkirine. Belê. Ser jinê, karê jinê, rola jinê di civakê de. Belê. Wekî din jî ez dixwazim nerîna malbata te ji te nas bikim. Mesela di malbata te de di alî heger şêwekariyê yan jî hunerê de hene kesayet? Hene xweha me û bavê min jî zanê karê neht û tiştê wilo. Erê. Ew jî ji vî karê hanê hez dike. Te ji wan girtiye yan wilo hezkirina te taybet a te li hal bû di alî şêwekariyê de? Xwedê nizanim bes kesî ê şêweke ê wênesaz nebû bi xwe. Nizanim bes min hez ji wênesaziyê dikir. Lê bavê min zanîbû nehtê û tiştê wilo. Alîkariya min dikirin. Belê. Bavê te heta niha vî karî berdewam dike? Na. Yanî ne wekî kar bû, tenê wilo tiştekî mewhîbe bû li cim wî. Yan wek kar bû. Kar bû. Navê çi ye? Eyad. Eyad. Navdar e di nav civakê de. Meselan tu carî peyker çêkiriye yan tişt nehet kiriye? Çê nekiriye. Yani tenê wisa dindirê malê yan tiştê gojê tê xwestin Erê. Çê dike. Zû de bû. Zû de ye. Niha vî karî nake. Nake. Mesela di karê wî di alî nehed de. Te ji wê tu je nexwestî tu wek wî jî vî karê hanê bikî yan te bêtir wênesaz wanesaziyê hez Bêtir ji wênesaziyê hez dikir. Belê. Nerîna civakê ji mir bîn ser ziman aya. Mesela civak jinekî wek te dema ku dibîne çiqasî hem kêfxweş dibe serbilind dibe û hem jî ji aliyekî belkî mesela dibêje çi pêwîstiya te bi vî karî heye. Ev tişt heye. A. Belê yani rexne neqid di vî alî de ji te re dihatin ti carî? Na ti carî nehat. Nehatiye. Belê. Mihemed resma xwe te berdewam dike tu gihiştî kwî derê? Wextê dixelas kine ez dibêjim hindik mayî dixelas ke. Ka hinekî tabloya xwe bihêl bera aya ya xwe berdewam bike. Ez hinekî nerîna malbata te jî ji te nas bikim. Malbata te çi qeysî kêfxweş e? Elhamdulillah. Belê. Ji karê te hez dike yê wênexêziyê? Tu xwe di kîjan alî de mesela di pêşerojê de tu wisa xwe di kî derê de dibîne? Tu bibî wek mamoste şêwekarekî mezin, hem zarok jî hebin. Xwe berim resmê me xwe me ressamekî mezin yanî. Belê. Fenankî mezin. Bêtir tesîra kê ji ressama ser te heye? Ji yê cîhanî yan ji mamostê te? Ustazê mamostê. Mamostê te ne? Tu niha dixwîne Mihemed? Tu der dibistanê? Medrese sekinî. Erê sekinî niha bes ema tu dixwîne. Tu refê çendayê? Ê şeşa. Ê şeşayê. Piştî navbera havînê dest pê kir, hevalê te yê dibistanê zanin te dest bi karê şêwekariyê kiriye? Medresê hevalê min diresiman din, min çav wa kirim ku ez jî zê biresmî min xwe li me diresmî. Belê. Û pê dizanin tu dere te ji xwe re dewre vekirî tu dere? Na. Hîn nizanin. Ê naxwe dibistan vebe, gerek ku lo çend tabloyê xweşik tu çêke û tu her dibistanê û tu pêş hevalê xwe bike ne? Divê ji binerin asta min çi qîsî di vî milêhan de pêş ketiye. Tu ji wekî din çi hez dikî? Tu ji sporê hez nake? Belê. Tu çi sporê hez dike? Riyada. Tu çi hez dike? Hez riyada û tibê. Tu ji tibê hez dike? Tu dilîze? Tu di ferîq de ye? A. Ferîqê we navî çi ye? Riyal. Riyal. Ha tu ji riyal hez dike. Tu ji kê ji riyal hez dike? Cristiano. Ez wan fêm nakim ha. Cristiano ferîqê ê Real ne? Real û Nasr. Ê Real. Û Messi yê Barcelonayê. Tu ji Cristiano hez dike. Belê. Em mamoste hinekî werin cim te, tu jî tabloya xwe berdewam bik Mihemed ji bo ku em zû bi ziwan jî xilas bikin hem bînerê me jî asta we tê dibîne. Mamoste em hinekî di nava civakê de nerîna civakê ji te nas bikin. Ji ber ku emrê te di şêwekariyê de emrekî baş te qedandiye. Ji kevintirîn û hetanî roja îro jî ti karê şêwekariyê her û her berdewam dike. Çi qeyse zor û zehmetî heye dema ku yek karê şêwekariyê hildibijêre? Heger ji tecrûbeya te be yan ji tecrûbeya xwendekarê ku dihatin cim te? Niha zehmetiya keremê wêne Ev belkî ekter şî na zehmetiya me neke kefenan em go in numra bin tablokê ekter şî ser mewad e bi rastî. Mewadê me yê risim li vê derê hemû tişt peyda nabê bi rastî. Yanî ji derve ji me re tên em diwesênin. Û Em behsa hinekî mejiyê civakê bikin mamoste. Civak. Erê. Ji alî teqebûlkirina ya hunerê be, şêwekariyê be, çi qeysî vî tiştê hanê qebûl dikin? Civaka me hişmendiya wê, tewîya wê pêş ketî di vî milî de? Bi rastî niha ne weke berê. Dîsa ev nêzîka yanî dikare bêje 12 sala vebûye ji aliyê nahiya me karê me yê risim ba. Ji ber ku ewil şî maradê me çêdibin niha haliyen. Yani di salê de dikare bêje mamosta nêzîka sê marad çêdibin. Evaya teşcîa ji me re jî û sîwa in şagirt jî bin ji wa re jî teşcîa. Belê. Û ji aliya we'î jî her mişkila ez dikarim bêjim te serê sedî 60 heftê nû karê risim dibînin û qîmet didinê de. Yani serê sedî 60 heftê. Belê. Qîmet didinê niha. Qîmet didinê de. Yani ferq heye. Yani her sal bi sal bi sal bi rastî pêş dikeve. Belê. Yanî alem dibînin tablo xweşik e. Mesela îro yekî rabê xênikê xwe ava bikê wê tablokê ji xwe re bikirê zanî ku karê destayê qîmetê wê heye. Wê xîniyê xwe ve bikê yan dostekî yekî ku mesela mehelekî xwe vekiribê yan mektebek bê yan îyadek bê dikirin yanî kiryayî firotin çêbûye diyarî çêbûne. Yanî qîmetê risim bi rastî çêbûye ferq çêbûye yanî Ev nêzîka 12 sala jî deh sal jî deh heta 12 çêbûye bi rastî. Belê. Mesela mero dibê te got yek ji sedemên qîmetdayîna şêwekariyê ew ku mirov niha bêtir hez dikin tiştê ku li mala wan heta nêko pê peyda kirin bi desta hatibe çêkirin yek. Te dî berê pir ew wêneyên ku dihatin dalqandin yê ku mesela jîkî dihatin kirîn. Teb'e dikirin mesela çap dikirin û wisa îtar dikirin û dihatinîn mala xwe. Lê niha bêtir hez dikin karê dest. Erê. Erê li mala wan bê peydakirin. Di wî milê hayîn de di aliyê madî de jî bêguman wê derfet dabe ne wisa ye mamoste. Di aliyê madî de jî alîkariyê dike. Em ê vê pirsê ji te jî bikin aya ji ber ku mesela ev zê sê sal in kêm zêde ti ji karê şêwekariyê derçûye xericiye û ti di gelek pêşengaha jî de Te cih girtiye. Di wî milî de mesen di aliyê xwe yî madî de çi qeysî rê li pêşiya xebatê te vekirî? Meselen te sûd jê girtiye? Di aliyê ê kar de min ti cayî ji min nehatiye xwestin. Lê di festîvala wan de belê hatim. Te hatiye xwestin. Nizanim we tabloya xwe xelas kirin nekirin? Ez ji Mihemed bipirsim te xelas kirî ya xwe? Tiştek nemayî xilas bike. Aya jî tişt nemayî ez bawer dikim ku xilas bike. Aya ez wêj te pirsim. Mesela te jî bedî min ji Mihemed pirsî tu bêtir ji tabloyê reş û spî te hez kir yan tu bi aliyê zeytî ve te bêtir hez kir? Xwe ez ji ê reş û spî jî hez dikim. Lê weke meselen ez li mal bim ez xwazbim ez wêneyekî çêbikim ez reş û spî çêdikim. Lê Wekî dî ji bo meselen festîval bûn tiştine wilo bin pêşengeh bin ez zeytî çê dikim bi renga. Belê. Ama tu her du beşa jî hez dike. Lê bi gelekî fehmî. Belê. Di alî çêkirina tefasîlên rû de tu çi qeysî pêş ketiye? Te dî ev tiştê herî zehmet nizanim. Belkî em zêde ji karê şêwekariyê fêm ama em ça dibên dibêjin rû tiştê herî zehmet e belî belkî ku insan çê bike çav mesela zehmet e ji ber ku tamarên çav hene û her wekî din. Tu di vî milê hayê de pêş ketiye? Erê elhamdulillah. Asta te tê de baş bûye. Belê. Te dî carinan hin şêwekar hene jî wisa digihêjin astekê ku gelkî nêzîkî waqeiyetê ye. Erê. Tu gihîştiye ya na? Ya hîn te berdewam te hewl dide ku tu bigihîjî. Belê. Ez wê ji te pirsim aya meselen pir kes hene pêşengê wan di civakê de hene ne wisa ye. Tu jî kesekî navdar ji şêwekaran yên cîhanî yan jî yên di nava civaka me de wisa ji te re bûne wekî nimûne hene? Ew bi xwe weke kê? Yê cîhanî kes hene? Yê cîhanî? Erê. Belê. Pir hene. Wek kê heger ku navê wan tê bîra te got pir ji tabloya wan hez dike yan jî rêbazê xêzkirina tabloyê wan? Picasso. Bêjim. A. Tu bêtir ji rêbazê xêzkirina tabloyê. Rêbazê xêzkirina tabloyê wilo û yekê dî heye bis navê nayê bîra. Gula çê dike tiştê wilo. Ez ji wan dikim. Belê. Nexwe em niha bêhlin kemîrevanê me jî tabloyê we berdewam bikin ji nêz ve hem bînerê me jî temaşe bikin em ê binerin ka hûn çawa xilas dikin tabloyê xwe berdewam bikin em wan bi dawîkirina wan jî bibînin. Mamoste heta ku ew berdewam dikin û xilas dikin tu bi xwe axaftina xwe yî dawî çi dibêje bangewaziya te nameya te ji bona her zarokekî malbatê her zarokekî çi dibêje? Em daxwaziya me bi rastî ez dixwazim nû çi malbatek ku zarokê we ku hişkarê wêneyê bikin nû wa bidemênin wa bişecayînin istimrar bikin yanî mecalê bidine we û ez serkeftinê ji hemû zaroka re ez dixwazim ku ez gelekî kêfxweş dibim ku wexta ku ez dibînim îro zarokek şexefek di hundirê wî de heye dixwazê. Ku rabê xwe pêş bixê, rabê xwe fêr bikê cem mamoste ne. Û ez dixwazim ino li Qamişlo jî li Cezîrê ino çiqa mecalê fenî vebê ji zaroka re û ji mezina re jî ino misabeqe bên, mearid bên, çê bikin. Bi rastî ez ê gelekî kêfxweş bûm. Ji bo zarok bişecein. Yanî siwa in zarok bên ew fenan bin. Belê. Gelekî spas dikim mamoste ji bo peşdariya te. Dersê te jî sax be ji bo fêrkirina van zarokê hanê ku tu bi xwe jî dibe pêşeng û piştgir di alî fêrkirina wan de. Gelekî spasiya te dikim. Sax be mamosta jî spasiya te dikim. Gelekî spas. Aya te jî bixwaze herî dawî tiştekî bibêje, bangewaziya te hebe kerem bik. Ez jî dixwazim zarokê ku cem mamoste Roder û ê li cem ê ku xwe fêrî wêne dikin ê ji wêne hez dikin bigihên wê asta ku dixwazin bigihên. Belê. Spasiya te dikim ji bona beşdariya te. Destê te jî sax be. Gelekî spas. Mihemed tu jî bixwaze herî dawî tiştekî bêje, silavê xwe tê bişîne ji kesî re. Na sax. Silavê xwe ji malbatê re naşîne. Belê. Ji kê re bişîne? Ê ku wilo dema te dike bi ter diteebe. Bavê me, stazê me, ciya me. Belê, tu silavê xwe ji wan dişîne. Spasiyê te dikim ji bona peşdariya te jî Mihemed. Nizanim asta we gihîştiye kû derê ama belkî em li vê dera we qut bikin. Em tabloyê we kêm zêde tiştê asta gongihîştinê em pêş bînerê xwe bikin. Em ya te destpêkê bînin Mihemed. Destê te sax bi ji bo wê. Em wê jî pêş bînerê xwe bikin. Ev asta ku Mihemed gihîştiyeyê. Destê te ji bo wê sax be. Astekî baş e. Erê dema me jî teng bû rastî. Yanî ku dem bêtir hebaya tê xilas bikira ama ruxmî dem teng bû. Ruxmî ku mesela te dî carna zindî ye dema ku yek mubaşer çêbike jî belkî wisa heyecan bigire. Û ruxmî wê jî yanî şagirtekî emrê te di alî şêwekariyê du heyv tenê ye. Destê te ji bo neyê sax be. Em li ya te jî binerin aya, em wê ji bona bînerê xwe bidin pêşkêşkirin. Tê bid min Mihemed. Ev jî ya aya ye. Asta wê baş e rastî. Destê te ji bo wê jî sax be. Û hîn te wê jî yanî bi dawî nekiriye tabloya xwe. Destê te ji bo wê jî sax be. Dubare ez spasiya we dikim ji bona peşdariya we. Destê we sax be ji bona xêzkirina van tabloyê hanê. Û her û her jî bêguman serkeftinê ji we dixwazim. Bi hêviya ku Mihemed di pêşerojê de asta te hîn meztir û hîn çêtir jî bibe, aya jî tu bi xwe bibe ji şêwekarên herî navdar di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de. Dubare spasiya te dikim mamoste ji bona peşdariya te. Gelekî spas dikin. Bînerê me bêguman spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliya hanê li vî beşê me ne rî em diçin navbera xwe ya gotinên pêşiya ye. Kam lê temaşe bikin bi mijara xwe yê duyemîn em li we vedigerin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Bînerê me em ji dosya xwe ya gotinê pêşiya jî vegeriyan em diçin li mijara xwe yê duyemîn jî bêtir di alî Kar û xebatê şaredariyê lê temaşe dikin. Lê bêtir beşê yê avê me girtiye dest ku çawa avê didin paqijkirin. Ew jî bi xwe girêdayî Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo ye. Taybet ku meselan bêjin di demên herî dawî de pir pirsgirêk di alî gihîştina avê hem jî ava ku gihîştiye bi xwe jî heta çi astê paqij e yan jî ne paqij e. Em diçin. Diçin wê dera serdan dikin, bi xwe jî temaşe dikin û bi xwe jî dişopînin ku ev av çawa tê paqijkirin, çawa tê teqîmkirin û ji bona gel jî tê pêşkêşkirin. Lê temaşe dikin û piştre xatir dixwazin. Li Rojava, li bajarê Qamişlo, li her deverekî, li her bajarekî car bi car pirsgirêka avê dikeve nava rojeva me. Her kesê ku li kîjan taxa wî, li bajarê wî ku tiştek têye kolandin bi rengekî ne sererast, pêre pêre av tevlî hev dibe, ava paqij û ava gemarî, dibêjin ku av ji destpêka xwe yan ji cihên sereke di wî cihê hanê de av ne paqij tê ber destê me. Ji lewra me jî xwest di xeleka xwe îro balê bikişînin ser vê mijarê. Em binerin gelo hetanî çi astê wekî mexber, mexberekî ku li bajarê Qamişlo ye, vê ava hanê paqij dike. Wekî dîmenê ku hûn li pişt min dibînin jî ev bi xwe xizan yan jî tiştên deboyên taybet yê ku av yan jî madeyên yê paqijkirinê, teqîmkirinê tê tê de peydakirin. Ev made bi xwe rasterast diçe dikeve nava avê û ji bona wê jî av tê paqijkirin û bi rengekî paqij û zelal digihê ber destê gelê me. Em pê re pê re nas dikin ku av çawa tê teqîmkirin, derbas bibin, mêvanê xwe jî nas dikin, bi hev re nas dikin av çawa tê teqîmkirin, tê paqijkirin û ji bona gel tê pêşkêşkirin. Em biçin. Bînerê me ji xwe niha jî em li mexbera avê ne. Li vê dera hanê di vî beşê yê taybet yê ku li bajarê Qamişlo ye. Li vê dera av tê hem kontrolkirin, hem teqîmkirin, hem paqijkirin, hem jî tê birêvebirin. Li vê dera li gel me jî heye pisporê kîmya ye, her wiha jî serokê vê mexbera hanê ye. Mamoste Fehîm Hisên ji bo te dibêjim roj baş. Ehle û sehle bi we û hatina we û. Gelekî spas dikin. Mamoste destpêkê giştî ji bona rewşa avê. Te tu kare çi ji me re bibêje? Rewşa avê li herêma Cizîrê. Pêre pêre jî şopandina we ji bona rewşa avê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî çawa ye? Ew bi xwe yanî av wexta ku em didin elemî dibin pêşî em li wê avê em dihelilînin. Fehim kir. Ew ava hanê wexta ku muwasefatên xas hene em jê di muwasefên qiyasiyê Sûrî ye. Bîna ser van muwasefata em em dê ev av tê vexwarin û li nayê vexwarin. Taban ev muwasefatana jî ne yanî Munezema Siha Alemî çêkiriye. Û me jî ev ev erqamana me ji cem wa biriye. Bes îca me kirî navê muwasefên qiyasiyê Sûriyê ji berê di wextê hikûmeta Sûrî ew wan çêkiriye. Û em jî îtîmad dikin wê reqemê û em ser wê wan reqema em avê nû tê vexwarin û li nayê vexwarin. Kîjan bîrak heye li vê muqatayê bêyî tehlîl me nedayî kesî. Giş em dihelilînin, em dibînin gi tê vexwarin û li nayê vexwarin, gi tê vexwarin em yanî piştî tehlîlê gi bê vexwarin em didin alemê nû ne mişkileyê û gi nayê vexwarin jî em wê bîrê digirin. Yanî em nadin kesî bê tehlîl. Belê, te behsa muwasefata kir. Pîvan in, ev bi xwe zagon in, qanûn in. Yê cîhanî ne pê re pê re jî wekî dewleta Sûriyê ji kevintirîn heta roja îro bi van pîvanê han radibe, bi wan muwasefatê han ê. Gerek çi muwasefat di avê de hebe? Xullah min e muwasefat gelek in. Yanî kîjan madda gi tebîet heye muwasefatê wê hene. Yanî meselen em ê bêjin nû naqiliya avê divê ne zêdî 1500 be. Mîlî mîkrosîmens be. Eva ya nû divê salih li şurb be. Meselen em bêjin mecmû el emlah emlahê di nav de. Evana jî ne zêdî 900 be. Milîgram bi litir. Meselen kilsa di nav avê de divê ne zêdî 500 be. Milîgram bi litir be. Ev muwasefatana gelek in yanî ê kilsê heye, ê ê xwê heye, ê ê cesê heye, ê ji ter bê mewadê udwî hene, ev mewadê yanî madak tune û ne. Bes ê em çilo em mewadê heta ê muşaa jî hene. Û mewadê muşaa jî wexta ku nawa vê hebe evana jî qiyasatê wê hene û domnêna de em teqeyîdê pê dikin. Ev muwasefatana yanî sê ribê wê em çêdikin. Ji bo ku zanibên av tê vexwarin wile nayê vexwarin. Hinek hene çilo yê wek mewadê seqîl em jê dibêjin zi'beq, risas, meselen siyanîd ev mewadin hene heta siyanîd jî em çêdikin. Yanî hinek mewadin hene me berî wê derkê me çêkiribû zûdê. Yanî rast li eynê me çêkirin, ê Qamişlê me çêkir, wê çaxê me çêkir, ê Hesekê me çêkirin. Yanî derket reqemên gelkî biçûk. Leno ev mentiqa me ew mentiqa ne mulewese bi zi'beq û bi risas û ti sînaatê wilo tê tune. Fe ev reqam gelkî biçûk derketin. Lizalek me jî ne wilo gelkî hema ne her tim em çêdikin. Bes mewadê din ekterê wê xaseten mewadê samê, mewadê siyanîd bê, zernîx bê, Yanî belkî deh derba me ji ê ceqceq çêkirine yanî. Ew muxelefatê cacexê nûka ev mewadê sam ber didin bernadin çiloyê. Fe wela ew jî ti muşkila wê tune bû yanî. Belê. Mamoste ez pirsekê bikim. Niha te ger te qala geleke muwasefat kirin ne wila. Mesela tu dibêji ev bi xwe pîvanên cîhanî ne. Û te bi xwe jî got mesela ava vê dera avekî paqij e hetanî astekê hin tişt hene belkî tê nayên peydakirin tiştê ku meselen erê mesela mirov jê bitirse meselen ji ber tiştên newewî miamilên newewî û her wekî din tune ne. Ji bo wê jî ez dixwazim wê ji te nas bikim heta çi astê tiştên dîtir mesela wekî kils wekî tiştên din di nav ava me de heye ava me heta çi astê hewcedar ku werin paqijkirin. Ewele min e çawayî ava bîra şekl am yanî paqij e. Te fêm kir. Bes çilo derna jê nayê vexwarin. Xwê tê de yê. Zêde yê. Cistê zêde yê. Ev ev hanê jerkê em em dihelilînin. Wexta ku meselen cist em bêjin kibrîtat te fêm kir. Ev kibrîtata ya yanî heta 500 mesmûh e. Jê û pê fêm kir. Fe mentiqa me yanî teqrîben heta xeta duwelî بشكل تقريبي ji hudûd heta duwelî ev av tê vexwarin. بشكل عام ha hinek bîrin hene nayê vexwarin cî nayê vexwarin bes بشكل عام tê vexwarin. Piştî duwelî giş nayê vexwarin. Hetanî hudûdê dêrê mesela ew sehra û masara giş nayê vexwarin lêenû çima mewad pir in tê de kils tê pir yanî xêr mesmûh e. Di dimnê xaricê Erqamê semahiyê ji avê re. Welîzalik vana bîrê me nayê. Bes ekterê wê em ê mentiqa şîmalî em yanî tê vexwarin. Hin bîr hene yanî carinan mesela me diçû me serdana gunda dikirin li gunda tune bûn. Mesela me xwe serdan dikirin me didît ava wê bîra hanê hem ne zelal bû hem şor bû. Hin hene û hin jî paqij in. Erê min ev ev çima tê şor û çima tê tehl û çima tê nizanim çi ev heya jî sebebê wê wexta ku baran tê ev barana hanê kur tê di nav erdê re dire tebeqatê erdê re dire ev erda hanê wexta ku kils tê de be û û cist tê de be û tebeqatê wê yanî tê de be wan şewarda bi xwe re radijê dê bi xwe radijê dadixibinî yanî dibê kemiya wê tê zêde dibe welîzalik Wexta ku zêde dibe, zêdî xaricî semahiyê dibe, îzen nema tê vexwarin û em nikarin wek mişterk û erqamin hene divê em em muteqeyidin pê nû hetanî vê reqemê çênabe em bidin cîga. We bi şekil am wek em dibêjin nû nû menatiqê şîmalî yanî neqeba me û duwelî di ew 10 kîlometr 15 kîlometr hene û hinek bîrin hene jî Di di nîvê Qamişlê de jî nayê bixwarin. Û li delîl nû di bîrê me yek jê li di bilûdan de bû. Me kolan her du jî kibrît hîdrocîn tê de bû. Gaza kibrît tê de bû. Ew her du me girtin. Me nedan alemê lê nû xaric nîtaq li semahiyê bû û lîzalik hatin girtin. Mamoste ana mijara ya taybet herêma Cizîrê û bajara Qamişlo taybet em ê li ciyê din berdewam bikin. Lê niha em hinekî van alatê we nas bikin. Ev echîze, ev amûrên yê ku. Pê dihelilîn. Erê avê dihelilînin. Mesela hûn dinerin ka di navê ava hanê de çi heye, çi tune ye, çawa gerek meselen ew pirsgirêk were çareserkirin. Lê beriya wê ez tiştekî ji bo bîneran bibêjim. Ev bi xwe mamoste jî zêdetirî 35 sal 36 sal vî karê han dike, pisporê kîmya. taybet e. Yanî ew bi xwe ji kesayetên ku ev zêdetirî nîvê emrê xwe di vî karê hanê de qedandiye. Ji lew re ev mamoste yek bi yek xalên yên pirsgirêkên avê nas dike, pêre pêre jî çareser dike. Mamoste niha em ê werin beriya ev echîzeyê avê, ev cîhaz bi xwe te bi xwe got ev yê sirf sihî ye ne? Ev tiştekî taybet e ne girêdayî wan e? Na na ne yanî ew min e ew ji ma wexta me anî me ji bo tişkî sebebkî anî ne ga ma wilo. Sebeba yê çi ye û çi karî dike? Me anî me got ey derma jê av dikevina mecbûr dikevina avê de. Xelt jê dibe ji barî yanî xeltê avê di ser mecrûr dirê mumkin ev bişkê û ev bişkê û her du têkevina mişkilak çêbibe. Welîzalik vê cîhazî em keşf dikin û xelt heyî û letin. Mecrûr di nav avê de heyî û letin. Bi di riya vî cîhazê ev cîhaza em jê dibê cîhazê bê odeyê. Cîhazê bê odê yanî wek em jê dibê oksîjîna îmtîsas dike mewadê edwî ê di nav avê de îmtîsas dike yanî oksîjîn li heyewî em jê dibêjin. Di wir di riya wê re di riya wa erqan em zanin pê girin û mecrûr ketiyê dê û le neketiyê dê. Ev aya divê gerek eslen di nava vê tune be. Bê odê gerek di nava vê tune be. Wexta gi hebe mana wê na bû mişkilak. Erê rast. Û îca hela wê na em ya me xetê diselihînin ya me yanî mişkila tê selihandin. Tu mişkila wê tune. Em cîhazê dî jî ji te nas bikin lê kerem bike vê te re. Belê. Ev yê çî mamoste? Eva ya cihazê yê şewarida ye. Em pê şewarida dihelînin. Yanî şewaridê ge mewcûd in nehas be, kilis be, meselen sodyum be, botasyum be, lîtyum be, cemî şewarida em bi vir vêna dihelînin. Yanî şixulê 300 tehlîlî çêdike. Ev ev cihaza ya. Cihazkî haş e, cihazkî yanî gelkî mutewir e, heta wekalet nasa fezaiyê îstixdam dike ji avê re. Belê. Yanî îtîmadê li ser cihazê haş dikin. Belê. Fe ev cihazaya em pê tehelîla û şewarida gişa pê derdixînin û mewadin dijî pê ad ji dime ekara gelek tişta dime yanî ev cihazaya û cihazkî hedîs me neh kiriye û em me gelkî me me îtîmadê li ser dikin û erqamê baş dime û ê seh didime û bi şekil am ana em îstixdam dikin. Belê. Ew cihaz mamoste. Xwedê ev cihazaya jî nefsa haş e. Bes ev jê mutewirtir e. Ev jê pêşketîtir e. E, vaya DR 6000 e. Aha. Li vir û evaya DR 4000 e. Belê, ew 6000 e, ev 4000. Yani evaya jê jê pêşketîtir e, erê rast. Hedîstir e û jê pêşketîtir e. Evaya ji nefsa van van şewaride dime, bes evaya yani teqeniyên xurttir e. Belê. Yani wek çilo xurttir e. Ino evaya tê meselen belkî tê eynakê tê li option xwe ga erqam hin dû te de ji bijêr bê option hin dide. Evaya newro evaya li halê xwe her tiştî dide. Bidûn Em biçin yê dî jî mamoste. Ev tehlal hadîn tehlîl COD مواد عضوية. Ev cihazaya wek hadî min jêr yani wek طبخ yani. Belê yani mesela yani çê dike avê çê dike dikelîne. Evet dikelîn çê dike heta. Belê. Yani îca maya vaya çilo em di saeta tê dihêne heta tê tabixandin dûr cerkê em va reqema em datîn ser cihaz wê derkevin mewad edûyê me re ev mewad edûyê yani kevza di nava vê de giyayê di nava vê de ê ketî nava vê de yani wilo derma jê mirola vê nere wilo wek muellaqata em jê bêjin tê de welîzalik evaya Em bi vê na em keşf dikin divê û û reqema vê gelkî hindik çênabe heye reqem divê nêm bil eşra milîgram yani mesmûh e. Di doj ji deha. Di doj deha. Ve cihaza jî ê ekar em çî dikin mesmûh ji me re heseb muwasefê qiyasiyê Sûriye heta pêncayî. Bes em adeten ne pêncê em çênab zêdî yekê bê. Leno fealiya teqîmê divê ekar ne zêdî yekê bê. Ana va av li cem a îroyê meselen Nîvê NTU'yê. Kêmî yekê jî. Kêmî yekê jî heta. Te fêm kir û em wilo ev ekaretê goxta min din ekaret domnê mesnûhê yanî. Ne çikê wê nayê. Belê. Mamoste em em biçekî biçin bi aliyê te dî carna yek ku nexweş dikeve wek te kerem kir. Yekser dibêjin ji ber ku av mesela ne paqij e ji alî cersûmê wan. Ew jî aliya ku heye hûn bi rê ve dibin. Walla ew ya ew min e çawa yî min e a ev ya jî muhim e. Aha. Min e bê çawa yî yanî em av yanî belkî saniyakê jî nemayî ilem diheqimîn. Belê. Ewelen mewad tên ji me re, munezemat ji me re tînin, yanî Allah yatîhum l'afiyê, yanî em em bê klor yanî teqîm nehiştin. Belê. Wela belkî ev ji wextê meşakil e. Munezemat ji me re tînin, klorê em diheqimînin, yanî av bê teqîm me nedayî kesî ebeden. Şeklekî daîmî. Ev klora ya agim dikinî. Taban ev jî ne hema wilo em klorê gelkî wilo çi dikin. Bera yek nebî wela wela xey bêhna klorê jê tê û êdî wela klor tê tune. Me a mesmûh ضمن المواصفة القياسية divê بين واحد بالعشرة حتى واحد مليجرام بداية الشبكة divê واحد مليجرام به ونهاية الشبكة divê واحد بالعشرة مليجرام به. فام فينا طبقين بشكل دائمي ودائما ava me معقمة Piştî teqîmê jî em tedî em muraqebe dikin. Her sibe em lê dinerin û klora me heyî wile tune yî. Piştî ku em dizanin muekked in û klor baş e em daxînin di diralê me. Ew piştî gêcarkê em ji bo bieked in û felen teqîm 100% û tu mişkilê wê avê tune ne em tehlîl cersûmî jê re çê dikin. Ev tehlîl cersûmî em zera yanî emeliya zera ye. Mustenbetat cem me hene, mustenbetatê xas bi tehalîla. Xwedê ekterê wê Ê avê te dî mesela kolîform ê gim derdixînin ê ge îtîmad mesela mustenbetê gim îtîmad dikin mekûnkî agar vaya û heyî îndo heyî û em mustenbetat giş cem me hene û em tehelî çê dikin û em bînin ge av cersûmiyen selîm. Belê. Tiştên ku mane ez bawer dikin ew cîhaz maye. Hinekî em nirxandin ji bo wê jî bikin. Paşê em diçin em binerin bê ka av çawa tê teqîmkirin. Vana ev cîhazana ev ê cîhazê qiyasê pH tu fêm kir. pH jî himûda em jê re dibêjin. Ev himûda di neqeba di vê reqema hîna a muwasefê qiyasî yê. Yani mişkila em gelkî îtîmadê li ser vê muwasefê dikin. Li'enû cibarî em zanin pê gin wexta em vê avê didin 1,000,000% selîm. Belê. Xaricê wê mişkilak ji me çêdibe û daîmen em didomnîne. Ev heye heta site bil eşra, site faslê xemsê yanî bil eşra reqem hetanî tisayê. Belê heta nehayê. Neqaba vî mecalî de ev heye pH mesmûh e. Ev cihazê din ê naqilî yê em jê dibêjin naqilî ya. Yanî çi qasî şewar tê hebin û qasî ev heye Xuya dike. Av tê vexwarin û lina. Ev cihaza ya heta 1500 mesmûh ji me re. Taban ne cihaz. Yanî naqiliya wê ne heta 1500 mesmûh milîgram bi lître. Mîkrosîmîz afwan. Belê. Ev cihaza ya û ê mecmûa lemlah jî derdixe heta 900 dî. Belê. Ev ya mesmûh. Ev cihazê çi dikin yanî em pê îtîmad dikin taban teqrîben avê gişî dixetînin. Yanî tiştik namîne di avê de ge em reqema wê nizanin. Belê. Yanî ev şekil am tehalîl kaf gelek giş cem hene. Jixwe em li vê dera jî bînerê me bi giştî amûr û cîhazên ku tê de av baş têne şopandin, têne teqîbkirin, pirsgirêka avê têne xuyanîkirin me li vê dera nas kiriye. Niha ez û mamoste jî berê xwe didin cihê ku avê derman klorê berra didênê ji bo ku ev yeka hanê bide bajarê Qamişlo taybet ne wisa ye. Em ê biçin wê dera yek bi yek em nas dikin û pê re jî em dinerin gelo ka hetanî çi astê wê ev yeka hanê bi rengekî bi rêk û pêk têye pêk anîn. Bi hev re diçin û wê dera jî mijara xwe berdewam dikin. Vebike. Ev li vir em avê diheqimînin, ev mowa ev xezana te na ev ê klor in. Du cîhaz li ser in ji ber du hewdê me ne her hewdekî em me cîhazek danî ser. Ji wir vê madda hîpoklorît sodyum em îstixdam dikin sailê em dikin nav avê de. Ew avaya tê eqama eqimandin û aliya wê nacirkê. Belê. Em derbas bi hinekî ji cîhaza binirnana Min bê ka çilo şixulên û her yek çawa muzah. Dewr. Mamoste ez bipirsim niha li vê dera di do ne yek li vir e û yek hem li wê derayê jî. Ev ê kwî derê ne? Ev de hewd e. Belê. Hewdê avê di vir de ne. Ev hewdike û ev hewdike. Belê. Madam her du hewdin her her dikir halê wê em diheqimîn du cîhaz hene. Em va cîhaza yek jê vê diheqimîn û yek jê vê vê hewdê diheqimîn. Belê. Ev her du hewd yê derin kû derê? Avê didin Ev kû derê? avaya ev hewdana ew heta wê cihaz e. Du hewdê di jî hene. Belê. Em li aliyê din in ew bîr dirin ser. Ev ava ji pîsepar tê em dikin wir de. Va a din a bîrayê bîrê ku dor e di hundirê hewşê de ne em dikin wir de. Nefsa vê mekeyî nefsa vê çikê ew jî di cîhaz li ser e diheqimînin û û çika yanî av bi şeklekî mueqem dire çikê. Di rik ku ev ava ya ew xwe gelkî miheta van tiştan zanî min nizanî yanî vê çikê bes yanî mehteqid mentiqa dora me ye. Yanî di Enteriyê, di Elaya. Di rê Ebsiryan, Erbewiyê, wala belkî digihê heta Hertê jî. Belê. Ev men yanî van menatiqê çîk ê gildora mihetê avê di wan e. Belê. Ev jî nefsa avê muraqib e her her sibengê dinerin û klor ro em jê qut nakin û av miheqim dirin, muraqib û ti mişkila wê na tune ye. Belê. Ebeden. Xaseten nehya teqîmê de ebeden Mustehîl e ku mucesem bibe. Belê. Bê cursûme û meşakilê wê tune ye. Belê. Û şeklekî daîmî her sibem em em tehalîlê klor jî çêdikin. Klor tê heye, tê tune, kemiya wê çiqas heye. Weke me got li vir kemiya klor li vir piçikî zêde em tê de tînin. Ew jî dimnê mesmûh e, dimnê muwasefatê ya siyê Sûriyê mî yek milîgram e û divê nîhayeta wê na li Elaya, li meselen li Haretay Gerek ne kêmî wahid bil eşra bî. Ne gerek mîye bil mîye wilo bî. Yanî wahid bil eşra tnên bil eşra wilo bî. Bes a hetanî divê ne kêmî tnên bil wahid bil eşra bî. Belê. Em ê we bi hineke dîmen bihêlin ji nêzîk ve ku hevalê me hin dîmenên dîtir ji we re bidin xuyanêkirin. Piştî dîmena jî axaftina dawî em ê vanê xwe bi hev re guhdarî bikin. Mamoste bixwaze herî dawî jî ji bona bînerên me kesê ku li me temaşe dikin piştî hew qîse tiştê ku te ji me re anî ser ziman di dawiyê de tiştekî ji bo wan bibêje kerem bik. Xwedê ya êg tiştêk da dawî nû ava me yanî rokê û ne deqakê û ne saniyakê jî bê teqîmê nedayî. Belê. A di dwa kîjan ava gi me em ji cem daîreyê em didin elemê salih li şurbe em şek tê tune ye. Û ti carî em bîr ava gi ne dimnê muwasefê qiyasiyê Sûriyê be em nadin. Av giş tê vexwarin û selîm e û ti çika wê tune ye. Bes tiştik heye em wilo înan tenê dixwazin. Ino we muşkilak çêbû, tiştik çêbû werin cem em xberî. Yanî ew bêtir werin cim we bipirsin. Bên cem me erê yanî em ê bêtir karibin bikim karibin me hel bikin û înşallah me karibin û muşkila girt hebe yanî bera ne wilo bi bi hobera û çîk û vala werin dixeyo me hel nekir wê çaxê ca heqê heq heye û ca û çi cirata tiştîn ne muşkilê ji me re û ehle û sehle bi we û em gelkî kêfxweş bûn bi hatina we û gelkî baş e jî hûn Meselen vî miletî jî waî dikin ser ji nehya avê û çilo yî û çilo av tê û çilo av dir û çilo tê heqimandin û em gelkî kêfxweş in ji hatina we û Gelekî spas dikin. Û çi metlûb bi ji me mê bikin. Gelekî spas dikin. Ji bo her axaftin, nirxandinên ku te anî ser ziman spas dikin. Destê we sax be, destê her karmendekî ku li vê dera kar û xebat dike destê wan jî sax be. Dubare gelekî spas dikin ji bo beşdariya we. Gelekî Spas. Bînerê me li gorî ku we dîtin jî hetanî astekê li vê dera rewşa avê bi rengekî rêk û pêk tê pêkanîn û tê birêvebirin. Li gorî wê jî wekî mamosta anî ser ziman em jî dawiyê de bangewazî dikin dibêjin ku hetanî ku ji her mirovekî li bajarê Qamişlo be, li ser asta herêma Cizîrê, li Rojavayê Kurdistanê bi giştî jî hetanî ji wan bê pirsgirêka ku dibînin yekser biçin bipirsin. Ne tenê bibe cihê guftûgoyê. Dubare ji bo we dibêjin gelekî spas, her şad bin. Bînerê me ji xwe li vê dera jî em digihêjin dawiya bernameya xwe. Li vê dera xatirê xwe ji we dixwazin. Bernameya xwe bi dosya xwe ya çand jî bi dawî dikin. Ji bo we dibêjin hûn her şad û bextewar bin. Tîna dilê sêncirî ji janê bişkîne bi sorguliyên xwe. Hêlîn erşê zilmê kok û bin kokê dihejîne hilike û bişewtîne. Tolê hêlîne dizikê wenda reş bigerîne. Ji zilma rûmê bihêztir e cenga te. Di pêsîra te de şîr dike le şîrê te şûrê destê rûmê dide xwar. Qêjikan diqêjilîne ji ezman ser gorên bê gor tîne xwar. Qêjikan diqêjilîne ji ezman ser gorên. Serî li hember zilmê daneyne meydana te xenîmê xewa ne aran e. Delîlê delalê ji we re şev reşk û sawa giran e. De werin meydanê û quçê wan li erdê xwe piştê li wan bi erdê de çeqila min erd kin navê revê pêxin mezin û biçûkê me rabûne hey çeleng. Dijminê me dijminek zalim e, bê dîn û bê îman e, hilîne tol û heyfa dê û bavan e, tola hezarê salan e. Em ê xaîn û rûreşê bin destê rûmê bin pê kin berî cengê ayan hebûne yan neman e, delê xin delalê lêxe.